Malnişînên ku 3 sal zêdetir ji Tirkiyeyê kar kirine ji bo mafên xwe yên debara mirovî li Stenbolê derketin qadê. Li hember enflasyona bilind û bihabûna jiyanê, rewşa 8 milyon zêdetir malnişînên ku her diçe xirabtir dibe ji rojeva Tirkiye nakeve. Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hefteya borî ragandibû ku ew mûçeyê malnişînan ji 3500 lîreyan derdixin 5500 lîreyan. Lê sendîqeya malnişînan ya ku dibin banê Konfederasyona Sendîqeyên Karkerên Şoreşker de kar dike vê yekê kêm dibîne û li dijî vê reaksiyonê nîşan de û ji malnişînan re daxwaza jiyaneke mirovî dike. Ya bu rezillikten başka hiçbir şey değil. Ji reziltiyê ne tiştekî dine. Kirê di binê 5500 lîreyan de nemane. Em ê çawa bijîn. Kabila bêjin em ê çawa bijîn. Herîkê mûçeyê divê de astakê mûçeyê de be. En az asgari ücret seviyesinde olmasını istiyoruz. Biz insan gibi yaşam istiyoruz. Em dixwazin jiyaneke birûmet bi şeref û bi namûs bijîn. Em dixwazin 2 quruş pere bixin bêrîka zarokên xwe. Em di rewşeke dijwar de ne. Hilbijartin nêzik dibe, em ê hesaba vê yekê jî bipirsin. Yüksek Li Tirkiye ku asta birçîbûnê bûye 8130 lîre û asta xîzaniyê jî bûye 26485 lîre, 8 milyon zêdetir malnişîn 3500 lîre mûçe werdigirin. Meha pêşiya me mûçeyê wan dê bibe 5500 lîre. Lê malnişîn dibêjin me xwest partiye malên zarokên xwe. Em nikarin kiriya xwe bidin. Me 30 sal zêdetir ji bo Tirkiye xizmet daye. Li beramber vê keda xwe em jiyaneke mirovî dixwazin. Maaş zamlarını protesto amacıyla geldik. ئێمە بۆ ناڕزایەتی دەربڕین بەرامبەر بە زیادکردنی موچەکانمان هاتوونەتە ئێرە. ساڵانێکی دوور و درێژە کارمان کردووە و دەمانەوێت سەرۆک گوێ لە قسەکانمان بگرێت بەلایەنی کەمەوە موچەکانمان بۆ بکات بە 8500 lira. Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Sadaka vermiş gibi, yani bayramda çocuğa harçlık vermiş gibi. Wekî ku sedaqeyê didin malnişînan, ji nava lêvên mirovekî ev biryardar dikevin. Wekî xerceke ku di cejnê de hûn bidin zarokan. Min 3 salan kar kiriye ji vê dewletê re. Lê ez birçîme û ew têrin. Ev bark sahibi olabildik. HDP û CHP jî derbarê rewşa krîtîk ya debara malnişînan de ku êdî dibin asta birçîbûnê de jiyanek li wan hatiye ferz kirin, her yek pêşînûmayek amade kirin û raberî parlamentoyê kirin. Her du partî jî dibêjin divê herî kêm mûçeyê malnişînan derkeve ser 8500 lîreyan. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.